Gotina Xweda ji bo me diyarî ye, yanî Xweda dixwazê hediyekê bidê me. Xwedê dixwazê di riya gotina xwe re me pîroz bike. Xwedayê çawa me pîroz bike? Wexta ku Xweda bi riya gotina xwe, bi riya vê rîsala hanê dermanê te didê te. Wexta ku dermanê birînên te Xweda didê te. Bi vî rengî hanê em dibînin Xweda me pîroz dike. Îro jî Xweda dixwazê nameyekê bide me bi vê enwana hanê. Qîmetê tecrûbê. Tecrûbê ku dikevin heyata me însana de. Gelo ev tecrûbê hanê qîmetê wa heye? Her însanek ji tecrûbê pir xêli dibe. Ji êşekê pir xêli dibe. Em beşer ji êşekê em direvin. Lê Xweda ban me dike. Xweda dixwaze me bielmêne, Xweda dixwaze me fêr bike. Tecrûbe qîmetê wê heye. Biha ye. Di riya wê tecrûbê re Xweda dixwaze me pîroz bike, me bilind bike, me geş bike. Îro em di civînekê de bûn, birayê me Bavê Eliya jî bi me re bû. Pirs dikirin û ser êşekê reng dikirin. Min got însanê ku êşek di jiyana wî de tune bê, qîmetê jiyana wî çi ye? Çawa dikarî însan qîmetê jiyanê fêm bike wexta ku êşek di heyata wî de tune bê? Ev însanê hanê heyata xwe çawa derbas dike? Bi rastî jî mirovin hene jiyana wa roj bi roj êşek tê de heye. Her roj. Her roj tecrûbeke nû heye. Her roj êşekek nû heye. Heyata wa roj bi roj geş dibe. Tecrûbe medrese ye. Êşek medrese ye. Tu tê de tiştekî nû dielime. Di wê tecrûbê de, di wê medreseyê de tu mirovan nas dikî. Ji ber vêya Xweda dixwaze îro ji me re li ser vê nuqtahanê bisekinê, qîmetê tecrûbeyê. Ji nameya xwe û beşa yekê ayeta didiya û sisiyan ez ê van gotina bixwînim, dibêje, Birayên min, nivîskar ji mirovên bawermend re dibêje, Birayên min, kengê hûn bikevin cerbandinên cûr bi cûr yanî tecarib mutenewîa, Vê yekê şahiyeke temam hesab bikin, ew tecrûbeyê ku hûn dikevinê de. Hesab bikin ku şahiyek e. Çima em ê hesab bikin şahiyeke dibê? Çimkî hûn dizanin ku ceribandina baweriya we sebrê pêk tînê. Ceribandina baweriya we sebrê pêk tînê. Bi min re hişê xwe veke û bi min re bifikire. Gelo rojekê ji roja te pê hesiya ku Xwedê te an jî te ji xwe pirs kir çima ya Xwedan te qebûl dike tecrûbe têke vê heyata min de û ez êşekê bibînim? Çima Xweda qebûl dike? Çima Xweda disemihîne? Çima? Her tiştê ku çêdibe di dinyayê de Xweda dibîne û bi emrê wî çêdibe. Ya Xudan, min baweriya xwe bi te anî, min dilê xwe teslîmî te kiriye. Çima tu dihêlê ez têkevim tecrûbê? Çima ya Xudan tu dihêlê ez êşekê bikişînim? Ji bo çi? Gelo te bala xwe dayê de ew vehesiya pir zêde tu ji Xweda pir dixwazê, ew vehesiya tu pir zêde ji Xweda dixwazê ne mumkin e? Ew vehesiya zêde a ku tu pir ji Xweda dixwazî, ne mumkin e ku gelekî xeter bê li ser heyata te yî ruhî ji tecrûba ku te hilweşandiye zêdetir. Yanî tu ji Xweda dixwazî ya Xweda min vehesîne, ya Xweda vê tecrûbeyê ji heyata min derxîne, ya Xweda vê êşekê ji min rake, min jê vehesîne. Û tu dixwazî tu vehesî. Tu na tu pê nafikirî mumkin e ew vehesiya hanê ji wê tecrûbê xerabtir bê, ew tecrûba hanê ji vehesiya te pir hêjatir bê. Çawa çawa ku çawa mumkin e ku êşek êşek bibê rê? Ew rêya ku bi navgîniya wê çavê te li ser Xwedan ve bê, bêtir ji wê vehesiya a ku tu dixwazî. Ew vehesiya hanê yê dilê te ji aliyê Xwedan de bigirê. Êşekek heye, tecrûbek heye di heyata te de, dihêlê çavê te li ser Xweda ve bê, tu bêtir Xweda nas dikî. Û kesek heye vehesiyê dixwazê, vehesî dît. Di wê vehesiya hanê de dilê wî ji aliyê Xwedan de hat girtin, nema Xweda dixwaze. Ne mumkin e ev tiştê henê hebe. Ji ber vê ya Xweda dixwaze îro me bide fêmkirin. Dixwaze ku li ber çavê me vekê cerbandin, êşek qîmetê wê heye. Qîmetê wê li ku derê ye? Em çawa karin qîmetê wê zanîbin? Pê bifikire, gelo tiştek di jiyana te de heye mumkin e êşekek bê. Ew êşeka hanê dihêle ku tu bêtir ji Xweda ve nêzîk bibî, bêtir elaqeta te, têkiliya te bi Xweda re geş dibe. Û mumkin e vehesiyek hebe, ew vehesiya hanê hebûna Xwedan, mehdera Xwedan ji dilê te didizê, direvînê. Ji bo vê ye gerek e em pir pê bifikirin, êşek, tecrûbe çiqas qîmetê wê heye. Xweda dixwaze îro vê bi me bide naskirin. Nameya Yaqûb ayetê ê ku min xwendin, ev ayetê hanê an jî nameya Yaqûb bi tevahî. Yaqûb naxwaze di vê nameya hanê de pesnê êşekê bide. Yaqûb naxwaze ku me teşcî bike em werin destê xwe vekin ya Xwedan tecrûbê bike jiyana me de, êşekê têke jiyana me de. Ne wilo dixwaze. Lê nameya Yaqûb dixwaze ku me bielmêne, me hîn bike ku ew cerbandin, ew êşekê hanê, heger em bi bawerî wan êşek û wan tecrûba derbas bikin, ew tecrûbê hanê yê tiştekî di dilê me de çêbike, Tiştekî pir mezin, tiştekî pir pîroz, pir hêja, ew tiştê hanê ê ku bi navgîniya êşek û tecrûbê çêbûye vehesî. Dema tu di vehesiyê de bî, ew tiştê hinê çênabin di dilê te de. Ew tecrûbe, ew êşeka a ku dihêlê tu werê ber xwedan herê ser cokê xwe, hêjatir e, buhatir e ji wê vehesiya a ku te têkê xefleteke ruhî de. Ji ber vê ya hişê xwe, fikrê xwe ji aliyê tecrûbê û ji aliyê êşekê de biguherîne. Yekî got, Ji ber ku min êşek kişand, ez hîn bûm, ez elimîm, ez fêr bûm. Çima? Ji ber ku êşek kişand. Teellemt feteellemt. Xweda dixwaze li ber çavê me zelal bike, tecrûbe, êşek, yê me bigihînin ku derê. Yaqûb ji mirovê mu'min Yaqûb ji mirovê mu'min dixwaze ku tecrûbê bi dilşahiyekê bi qebûl bike. Tecrûbe hat bi dilşabûn qebûl bike. Dibe kengê hûn hûn bikevin cerbandinên cûr bi cûr, vê yekê şahiyeke temam hesab bikin. Yanî ez bi şabûn wê tecrûba hene qebûl bikim? Erê, bi şabûn wê tecrûba hene qebûl bikim. Ji mirovê bawermend dixwazî wê tecrûba hene bi dilşahiyekê qebûl bikî. Dilşahiya ku ez bi wê wê tecrûbê qebûl bikim ne hestek e, ne şiûrek e, ne gotinek e. Qebûlkirina tecrûbê bi dilşahî ew biryarek e, qerarek e. Biryareke bi aqil e, biryareke rûhî ye. Ev biryara hanê dihêlê ku ez hesabê tecrûbê ji nû re bikim. Ez bi çavekî din li tecrûbê binerim. Wekû Yaqûb dixwaze bêje ji nû re li tecrûbê binere û bi rengekî din, bi fikrekî din teamûlê bi wê tecrûbê re, teamûlê bi wê êşekê re bikim. Berî ana her tim tu ji tecrûbê direviyayî, tu ji êşekê direviyayî. Em timî li me dikin Bavê me ezman e, wexta ku ev li mêja ku em timî ewdîne ji xwe re dibêjin, min neke tecrûbeyê de. Min ji tecrûbê dûr bixe. Me ji tecrûbê xelas bike. Her însan dixwaze dûrî tecrûbê bikeve. Her însan dixwaze nekeve tecrûbê de. Lê Xweda dixwaze tu fikrê xwe ji aliyê wê de biguherîne. Ji ber ku tecrûbe, ji ber ku êşek dibistanek e, medresek e. Di wir de tu gelek tişta dielimî. Di wir de tu xwe nas dikî. Di wir de tu mirovan nas dikî. Di wir de tu dinyayê bi tevahî tu dikarî nas bikî. Her tecrûbek tiştekî nû li ser jiyanê, li ser mirova, li ser te, li ser Xwedê didê te. Dihêlê ku fikrê te, aqilê te roj bi roj an car bi car mestir bibe. Dibe cerbandina baweriya we. Cerbandina baweriya me ne hilbijartinek e ku bihêlê em bişikihin, em em bindest bibin. Ne a. Cerbandina baweriya me ji bo pakkirina me ye, liyuneqîna, da ku me pak bike, da ku bihêlê dilê me pak bibe, fikrê me, hişê me pak bibe, em karibin dinyayê bi zelalî bibînin. Em xwe bi zelalî bibînin, em xwe rind fêm bikin, em karîbin Xweda wek ku ew e, em wî nas bikin. Cerbandina baweriya me çawa wexta ku yê zêrker zêr di agir re derbas dike da ku zêr çi gemarek tê de heye, çi qirêjek tê de heye jê pak bibe, yê zêrker wî agir wî wî zêrê hanê di agir re derbas dike. Xwedayê me dibêje cerbandina baweriya we dihêlê ku hûn wek zêrê safî derkevin. Cerbandin êşek vî tiştî bi me re dike. Netîca wê na çi ye wexta ku cerbandina baweriya me dihêlê ku em pak bibin? Netîca wê na sebir e. Kîja sebir? Sebra a ku dihêlê em di hundirê xwe de, di dilê xwe de sabit bin. Sebateke ku hêza wê roj bi roj zêde dibe. Dihêlê ku baweriya me roj bi roj geştir dibe. Ew sebra hanê vî tiştî bi me re çêdike. Ji ber ku dibêje, Dibê çimkî hûn dizanin ku cerbandina baweriya we sebrê pêk tîne. Hûn şê sebran, sebrê dihêlê ku cem we çêbibe. Ew sebra hanê dihêlê ku bigihê hêviyê. Di nameya Romiya de beşa pênca dibê em bi tengahiyên xwe jî pesnê xwe didin. Bi tengahiyên xwe jî em pesnê xwe didin çimkî em dizanin ku tengahî sebrê tînê. Sebir pakbûna dil û pakbûna dil jî hêviyê tînê. Ji ber wilo em bi tengahiyên xwe, em bi tengasiyên xwe, em bi tecrûbeyên xwe, bi êşekên xwe em pesnê xwe didin. Tecrûbe çi dike di heyata me de? Tecrûbe wê derfet ew ew derfet e a ku bi navgîniya wê jiyana me ji aliyê ruhî de geş dibe. Em mezin dibin ji aliyê ruhî de. Ew tecrûba hanê wî tiştî di heyata me de çêdike. Dihêlê ku em geş bibin, em hêzekê bistînin, hişê me bêtir vebê, em bêtir Xwedê nas bikin, bêtir em xwe jî nas bikin. Bi vî rengî hanê em ê karîbin mestir bibin. Zebûra 119 ayeta 67an dibêje, Beriya dilkovaniyê yanî qeblel zil, beriya dilkovaniyê ez ji rê derketibûm. Belê niha piştî çi? Piştî ceribandinê, piştî êşekê, piştî tiştê ku bi min re çêbû ez tê de derbas bûm, belê niha ez bi gotina te dikim. Tecrubeyê mieliman, êşekê mieliman, tecrube û êşek hişê min vekirin, hişt ku min Xwedê nas kir. Ji ber vê ya îro ya Xudan ez bi gotina te dikim. Min nas kir ino tu ji min hez dikî û tu ji min re xêrê dixwazî û tu zanî xêr ji bo min çi ye û tu dikarî ya herî qenc tu ji min re çê bikî. Ji ber vê ya hey Xudan ez îro bi gotina te dikim. Xweda êşekê, tecrûbê, bi kar tînê da ku bêtir bihêlê ku em ber bi wî ve werin. Bi navgîniya êşekê, bi navgîniya tecrûbê Xwedê me ber bi xwe ve dikişînê. Lê rehetiyeke xapînok heye, raha xadia, muxadia. Ew rehetiya xapînok Kitêba Pîroz me temî dike ji ber wê nade. Kitêba Pîroz me temî dike ji wê rehetiya hanê a ku dihêlê hişê me yê ruhî bitevizê. Hişk bibe, kor bibe. Kitêba Pîroz gotina Xwedê me ji wê rehetiya hanê temî dike wek çi? Wek çîroka ew ê dewlemendî ehmaq. Dewlemendekî ehmaq jiyana xwe tev bi bi wê rehetiya xapînok derbas kir. Jiyana xwe tev bi wê rehetiye derbas kir ji aliyê milkan de, ji aliyê ku embarê xwe tije dikir, ji aliyê ku Şehwetên dilê xwe bi cî tanî, jiyana xwe tev bi wê rehetiya hanê derbas kir. Lê ew rehetiya hanê hişt ku çi çêbibe? Ew rehetiya hanê hişt ku dilê wî roj bi roj ber bi helakê ve çû. Ew rehetiya hanê hişt ku jiyana wî bi tevahî têk çû û di wextekî de, di yek carê de hat kişifkirin. Ew rehetiya hanê ne rehetiyek rastî bû. Ew rehetiyeke xapînok bû. Rehetiyeke ku hişt ew ê dewlemend jiyana wî tev ji dest wî çû. Sebeb? Sebeb ji ber ku li dûv rehetiyekê çû, bi rehetiyekê şa bû ew rehetiya hanê rehetiyeke derewîn bû, rehetiyeke sexte bû. Ji ber vêya jiyana wî tev ji dest wî çû. Nivîskarê Mesîhî CS. Lewis van gotina dibêjî bala xwe bidê de dibê çi? Dibê Xwedê di şahiyên me de ji me re dike pistepist yanî yehmis lena fî melezzatîna û di û û bi û bi wijdanê me re diaxifê. Di şahiya me de dike pistepist, ji wijdanê me re diaxifê lê di êşeka me de dike qêrîn. Û êşek dibê êşek çi ye? Êşek ew gotevan yanî mukebbir es-sewt. Êşek ew mukebbir sewt e ê ku Xweda bi kar tînê da ku miletekî ker hişyar bike. Bi navgîniya êşekê. Wexta ku Xweda ban dike û ban dike, bi rehetî ban dike, bi nermi ban dike, bi xweşî ban dike, kes guh nadiyê de. Lê wexta ku êşek însan dikeve êşekê de, xwe jî Xweda êşekê nake heyata însan de. Xweda ti carî însan nahêlê ku însan têkeve tecrûbeke xerab de. Ew tecrûba xerab ne ji ba Xwedê tê. Lê Xweda çi dike? Xweda wê tecrûbê bi kar tînê da ku te pê pîroz bike, te pê geş bike. Fa ew êşek Xweda çi dike jî? Xweda dihêlê ku bibe weke weke boriyekê, weke mukebbir sot, bi navgêniya wê miletekî ker bi navgêniya wê hişyar dike. Ew miletê ê ku dengê Xweda nedixwest bibîsê. Dibîsin lê naxwazin guh bidinê me. Naxwazin li gor gotina Xwedê daxwaziyê wê bicî bîn. Fikre li vê dirê dîsa ez bêjim ne ku em pesnahiya êşekê bidin, em pesnahiya tecrûbê bidin. Lê fikre li vê derê ku em îtîraf bikin. Em îtîraf bikin ino ew êşek pir cara ew deng e ê ku wî dilî vedigerîne, ew dilê ê ku dûrî Xweda ketiye, wî dilî vedigerîne tênê ronahiya Xwedê. Êşek ew deng e ê ku wî dilê ku dûr ketiye vedigerîne tînê ronahiya Xwedê. Bi navgîniya êşekê. Her yek ji me, ê em li vê dirê rûniştî wê ku dibîsin, her yek ji me tecrûbek me heye. Her yek ji me êşekek me heye. Mumkin e êşekek, du, do, sê, lê her yek ji me bi kêmayî êşekek me heye, tecrûbak me heye. Ev tecrûba hanê mumkin e nexweşiyek bê, mumkin e têkiliyeke ku tevlî hev bûye serê te pir ji ber wê êşiyaye, mumkin e ew tecrûba hanê kêmaniyên madî bin di heyata te de. Û tu pir ji ber wê westiyaye, ew tecrûba henê mumkin e tirseke ku her roj heye, bi berdewamî heye di heyata te de, an jî mumkin e kareke, xizmeteke, tişteke ku barê te giran kiriye, tu di bin wê de ketiye. Her yek ji me ew tecrûbe, ew êşek di heyata me de heye. Yek ji wan tiştê henê. Pirs di vir de ye, gelo te. Tu rê didê wê tecrûbê, wê êşekê ku te nêzîkî Xweda bikê an jî te rê dayê de ku te dûrî Xweda dikê. Te bi erdê ve wilo şeht dikê te dûrî Xweda dikê. Ew tecrûba hanê, ew êşeka hanê te rê dayê çi? Te rê dayê de ku te nêzîk bikê an te dûr bikê. Wexta ku te dûr dikê wek ku min got ne bi destê te digire û te dûr dikê. Na, destê te digire û te bi erdê ve şeht dikê. Ji bo ku ti carî ew însanê hanê ê ku dikeve tecrûbê de an dike an jî êşekek di heyata wî de hebe û dûrî xwe dabe, ti carî yê ne li ser piyê xwe sekinî be, ne li ser ringê xwe sekinî be. Ew însanê hanê şeht diçe. Te rê daye çi? Te nêzîk dike ji Xweda ve? Ew êşek, ew tecrûbe dihêle ku tu werê ber Xwedan herê ser çokan û dilê xwe jê re veke? An jî dihêlê ku tu dûrî Xweda bikevê, tu herê, tu tu derê, tu heyata xwe li gor fikrê xwe, li gor derfetê xwe, li gor daxwaziyên xwe tu derbas dikî. Gelo rehetiyek heye? Ji te ve xuya dike ew rehetiyek rind e, xweşik e. Lê ew rehetiya hanê kelegerma têkiliya te bi Xweda re dikujê, vedimrînê. Çi dikê? Çi ye ew rehetiya hanê? Gelo ew rehetiya hanê rehetiya ku te ewidî ya? Yanî rehetiya adetê? Ez ewidî me, êşek heye di heyata min de. Însanek nexweşiyek pê re heye, ewidî ye wê nexweşiya hanê. Weke vê yê ku diranê wan têşin. Du sal, sê sal ewidî ne. Êşek timî heye. Bi wê êşekê re dixwê, vedixwê, xew dikê, radibê, kar dikê, ewidî ye. Xedirî ye. Teviziye. Hişê wî teviziye, xediriye. An jî ew rehetiya a ku. Te di heyata te de rehetiya sarbûnê ye. Dilê te ji her tiştî sar bûye. Dilê te ji te ino tu xwe ji wê tecrûba xelas bikê an tu xwe ji wê êşekê xelas bikê dilê te jê sar bûye. Ji ber ku te pir caran muhawele kir lê bi dest te nehat. Te nikarîbû cihê xelas bibî. Ji ber vê ya tu dil sar bûye, te nema dixwazî, tu nema muhawelê dikî. An jî rehetiya ew ê însan ew însanê hanê ê ku xwe îstîslam kiriye. Xwe ji wê êşekê re berdaye. Xwe jê re hiştiye. Çawa derbas dibe bere derbas bibe. Kîja rehetî ji vana tu îro îro li ber çavê te xuya dikê rehetiyeke xweş e, rehetiyeke rind e, rehetiyeke dilê te pê ve ye. Tu naxwazî jê xelas bibî. Wek ew însanê hanê ê ku rat jê çixarê li ser pakêtê nivîsandina vexwarina çixarê te digihêne mirinê. Na û em diçin para ne ez. Diçin dikirin para li ser didin û dibê çawa ez ê ji devê berdim û xwe ji bo min dişewitîne. Naxwazê berdê. Bi roj te dibê te dikujê. Ev kîjan ji va rehetiyê hanê tu dibînê rehetiyeke ji bo te. Ev a min e. Û em xwe bi çi qanî dikin? Xwedê daye. Tiştê ji Xwedê bera werê. Çi bê ji Xwedê werê bera werê. Xwedê wê êşekê nadê te. Xwedê wê tecrûbê nadê te. Kitêba Pîroz dibê heger kesek ket tecrûbê de kesek nebêjê ge ez ketim tecrûbê de ew tecrûbe ji Xweda ye. Ji ber ku Xweda ti carî kesekî bi tecrûbên xerab naceribê. Tecrûba xerab Xwedê te pê naceribê. Lê Îblîs te dikê wê tecrûbê de Xweda wê tecrûba hanê ji wê tecrûba hanê çi dikê dihêlê ku rindiyek ji te re derkevê, bereketek ji te re derkevê. Xweda bi navgîniya wê te dielimînê, te geş dikê, hişê te vedikê, te bêtir ji xwe ve nêzîk dikê. Tecrûbe, êşek, ew a ku dihêlê tu werê ber Xwedan û tu herê ser çokê xwe, tu xwe bavêjê ber lingê Xwedan, ew tecrûba hanê bereketeke veşartî ye. Û ew rehetiya a ku te dûrî xwe dadixe, ew rehetiyeke an jî dafikeke, fex, dafikeke vehesî ye. Wilo bi nermi tu tê dikeviyê de. Tu kîjanê ji xwe re xtiyar dikî îro? Ew êşek, ew tecrûbe a ku dihêlê tu werê ber lingê Xwedan, tu xwe bavêjê ber Xwedan, Tu dilê xwe jê re vekî û tu xwe radestî wî bikî, an jî ew vehesiya a ku te dûrî xwe dan dixî û roj bi roj ji bîr neke, te helak dibê. Ew êşek, ew tecrûba heger tê dûrî xwe da derbas bikî, na tu nikarî ser lingê xwe bimînî. Tê şeht bi erdê biherî. Tê heyata xwe şiloşehtî derbas bikî. Yanî wek mirovekî şerel lê xistiye. Tê heyata xwe wilo derbas bikî. Heger tecrûbe û êşekê dûrî xwe de te teamulê bi wan re bikî. Tecrûbe û êşek ji bîr neke, ew ne dawiya çîroka te ye. Ne dawiya heyata te ye. Tecrûbe û êşek ew destpêka destpêka tiştekî nû ye di heyata te de çêdibe. Yanî wexta tu ketî tecrûbekê de, êşekek di heyata te de çêbû, bere fikrê te bi vî rengî bê, dadkarî bê tehmûl bikê, dadkarî bê bereketê jê bistînî. Bere di fikrê te de bê, madem tu ket tecrûbekê de, madem êşekek çêbû, tiştekî nû, baş, pîroz di heyata te de nû çêdibe. Bi vî rengî hanê bistîne. Yanî bistîne ew tecrûbe hanê medrese ye, dibistanek e tu ketiyê de. Korseke ana tê derbas bikê tê tiştekî nû jê bikişînê. Diriya wê tecrûbê re, diriya wê êşekê re tê tiştekî nû ser Xweda fêm bikê. Û ji bîr neke, di nav wê tecrûba hanê de Xweda bêtir bi te re ye. Heger tu rê didê Xwedan, heger te sînor li ber Xweda vedikê, Xweda yê bêtir bi te re bê. Xweda yê bêtir ji te ve nêzîk bê. Ji bîr neke, Xweda bi riya wê tecrûbê, wê êşekê dê dixwazê te bêtir ji xwe ve nêzîk bikê. Bêtir elaqeta navbera xwe û te qewîm bikê, xurt bikê. Tecrûbe û êşek destpêka tiştekî nû ye di heyata te de çêdibe. Ji ber vê ya ew tiştê ê ku te nêzîkî xwedan dike ji dest xwe bernede. Bi destê xwe bigire, hişk bigire û nehêle ku ji destê te kesek birevîne. Îblîs dixwaze birevîne ji te. Û Îblîs. Li fersendekê digerê da ku ji dest te birevînê, da ku wê bereketê ji dest te birevînê. Lê baş bigire, hişk bigire û nehêle ku Îblîs wê bereketa hanê ji dest te birevînê. Ew tiştê ê ku te vedihesînê, lê te dûrî Xweda dixê û roj bi roj tu ber bi helakê ve diçê. Berde, berde bera herê, ne a te ye. Berde û bêjê de bere, bêjê de oxir bêj te re, here û venegere cem. Ew rehetî, ew vehesî a ku te dûrî Xweda dixê. Lê ew êşek, ew tecrûbe a ku dihêlê tu ji Xweda ve nêzîk bibê, dest xwe bigire. Hişk dest xwe bigire û ji bîr neke tecrûbe û êşek gelekî qîmetê wê heye. Kengî? Wexta ku tu bi navgîniya Rihê Xwedan derbas bikî. Wexta ku tu rê bidê Rihê Xwedan alîkar bê bi te re. Rihê Xwedan rê bidê ber te, rêberiya te bikê. Wexta tu bihêlê Rihê Xwedan ji te re bidê xuyakirin çi ji dûv wê tecrûbê heye, çi ji dûv wê êşekê heye. Wexta ku tu bi vî fikrî te tecrûbê û wê êşeka hanê tu qebûl bikê, bi şabûn wexta tu qebûl bikê û tu zanîbê ew tecrûbe dibistanek e. Tê bêtir Xweda nas bikê, tê bêtir xwe nas bikê, tê bêtir mirovên derdora xwe nas bikê û helbet piştî wê tecrûba hanê tê ne ê berê bê, tê mirovekî eceb bê. Xweda dixwazê te pîroz bike bi vê gotina hanê. Em jî li pê bisekinin û Xwedayê xwe spas bikin ji bo nameya wî, ji bo gotina wî, ji bo vê pîrozbahiya Xwedayê. Çavê xwe min re damirîne. Em li pê sekinîn xwişk û birayê me da ku em li wê bikin. Çavê xwe min re damirîne. Tu çi dixwazî ji Xwedan re bêjî? Navbera xwe û nefsa xwe de bifikire. Çiqas car tecrûbe Êşek ket heyata te de û te jê nefret kir. Çiqas car te xwe jê dûr dikir. Çiqas car te lomet li Xwedan kir. Çiqas car te ji Xwedan re got ya Xwedan çima te rê da êşekê ket heyata min de? Çima tu min dixê tecrûbê de ya Xwedan? Çiqas car te lome li Xweda kir ji ber wan tecrûba? Heger te heger pê dihesê gerek e tu îro ji Xweda re bêjî li min bibûre ya Xwedan ji ber ku min nizanî ku qîmetê tecrûbê û êşekê hev qeysî mezin e. Ji ber vê ya Xwedan min pir lome li te dikir. Li min bibûre ey Xwedan. Ez te spas dikim Xwedayê min. Ji ber ku îro min fêm kir tu ti carî di nav tecrûbê de, di nav êşekê de tu ji dev min bernadê ey Xwedanî. Ti carî tu destê min bernadê ey Xwedan. Lê belê bi navgîniya wê tecrûbê, wê êşekê tu bêtir min ber bi xwe ve dikişînî. Da ku tu min bêtir bielmînî. Tu bêtir min di baweriyê de geş bikî. Tu bihêlî ez bêtir te nas bikim. Ez bêtir ya Xwedan daxwaziyên te fêm bikim. Daweta te ji bo heyata xwe ez bêtir nas bikim û fêm bikim hey Xwedan. Ez wê dikim ji bo xwişk û birayê me yên ku li pêşiya te ne û dengê me jî dibîsin. Yek bi yek ya Xwedan tu wan pîroz bike û bihêle ku ev gotin, ev nameya ku te da me bibe sedema geşbûna Rihê me ya Xwedan. Bibe sedema geşbûna rihê me, bibe sedema geşbûna baweriya me û wê derfetê bide me em ceribandinê êşekê bi şabûneke mezin hesab bikin û qebûl bikin.